دەم باش خوێندەکارین هێژا ئەز مامۆستا حەسەنم ئەمە ئیرۆ وانەیە یازدەهانجێ پرتووکە زمانی کوردی ڕەفا حەفتان ببن وانەیە ئەمەژی ئیرۆ هەلبەستەکە چاوا هەلبەستە ینی شێوەیە هەلبەستێژی دەردەکەوێت نویسە کووناندی لێب ئاوای دەستانی هاتی نویساندن دەستان چین ها بەحث ناکن داوی ئەوانەیە دەمێ ناس بکن دەستان چییە لێنها وەکە ناڤەرۆکە ئەوانەیە ئەمە سەر خانەی دمدمێ داخەبێ خانەی دمدم شوا دمدم ئەو ناوێک کە لە هەکەیە ناوێک کە لە هەکەیە وەک چاوان بێژن خانەی دمدم یعنی بناوێ قرالێ دمدم یانجی مەلەک ئەو قرالێ وێ کە لە هێ کەسێک و فەرمانداریە لەشکەران دکن وەکە بانگێکی لوان دکێت لەشکەرێن خوا شەروانێن خوا دکی کۆرابن شەر بکن شخوا ئەv دەستانژی ژوێژەیە کوردیە دەستان ژوێژەیە کوردی دیرۆک و چاندا کوردی تێدە تێ دیارکردن ئەمینها ئەمێ هەلبەستا خەموو خوێنن ئەمێ ناس بکن کا چ هەندرێ وێ دەیە و چ ناڤەرۆکا وێیە پرتوکێ خوا بکن سەر و پەلانۆتی ئەم دەست بخواندنی بکن خانۆ گوت کرۆ قەت خۆ قەلس نەکن هەیاوە تێ هووم بکێف شەر بکن لێخن مەترسن ژمرنێ ناوێ کوردان بمینە دنێ لە هەف کەتن تیر ڕم و نزە بوویە هەوار و بوو هاورزە مێرخاسین خانۆ هندک و کێم دناو جەنگێدە دێم دانە دێم خوی ناوان ڕژی و هات خوارێ وەک ئاوا جەمێن دەربهارێ دمرن بە مێرانی و کوردی لەبەر دەستێ شاه نەبن گرتی وەختێ شاهنشاهێ مالداری قورە پۆز بلند و کوباری خوا بکە لێرە دگهینە داک و تاڵانێ ژێهلینە بەلاف بکە لەسەر سەربازان خشر مال و هەبوو ژن و قیزان دایکا خانێ جەنگزێرینە هەیاوێ ژە هشێ خوالینە ستیێ بووکا خوا هەلتینە سەربانێ کە لەهێ دبەتینە ئەم جارێک دن بخوین خوێندەکارین هێژا و پێرە شیرۆڤە بکن خانۆ گوت شخوا مەگۆ خانۆ ئەو ناوی کەسی و مەگۆ فەرمانداریە لەشکەران دکێ چ دبێژە ژە لەشکەرێ خۆرە دبێژە کرۆ قەت خۆ قەلس نەکن هەیاوە تێ هووم بکێف شەر بکن یعنی دبێژە رابن سەر خۆ شەر هاتیە بەر دەریان رابێ شەر بکن بکێف خۆشی خۆ قەلس نەکن بکێف خۆشی شەر بکن لێخن مەترسن ژمرنێ ناوێ کوردان بمینە دنێ یعنی دبێژە بچن شەر ji şer netirsin ji mirinê netirsin bila navê Kurdan li cîhanê bimîne berdewam bi dîrokê de onda nebe li hev ketin tîr rim û nize bûye hewar û bû hêwirze ev ber dijî ji xwe helbestvan çi diyar dike tîr rim û nize ev heme çi ne amûrê ê şer din yanî şîweyê awayê şer diyar dike dema ku her du artêş dikêjin hev û pevr şer dikin çawa ew rim û tîr û şûrê wan li hev dikevin mêrxasên xano hindik û kêm di nav çenkê de dêm dane dêm ji xwe mêrxas yanî ew wateya ew kesê xurt kesêk û dilê wî xurt ji mirinê natirse dibêje leşkerên xano ev mêrxasên xano tevlî şer bûne rûbirû tevlî şer bûne tevlî ku hindik û kêmin jî lê ew natirsin xwîna wan rijî û hat xwarê weke ava çemên derbiharê vêdekê jî çi diyarkirin dema ku şer dikin dema ku birîndar dibin çawa xwîna wan diherike dirije wek çemên biharê dimirin bi mêranî û kurdî li ber destê şah nebin girtî yani dibêj bo xatirê ku nebin girtiyên yan jî esîrên neyaran yanî amedene ku bimirin bi mêranî bimirin baştir e ku bibin esîr û girtî li ber destê neyaran wextê şahinşahê maldarî qure poz bilind û kubarî ji xwe dibêje çi jî dibêje ev şervanên xano yan jî mêrxasên xano ne tenê xurtin û di şer de mêrxasin lê yani wek bêjî çawa poz bilindin qure poz bilind û kubarî yanî dide diyarkirin ku ew di civakê dijî kesin wek bêje bi nirxin bi mekanetin yanî
iş heme aliyade wek bêjim çawa wesfekî erênî ji ware dike. Piştî wê dibêje xwe bi kelê re digihîne da ku talanê jêhilîne. Kel ji xwe kel bi xwe bi wateya kelehê ye, keleha dimdim jê re dibêjin, dibêje çi? Dibêje xwe bi kelehê digihîne da ku talanê jêhilîne. Ji bo ku yanî xwe digihîne kelehê ji bo ku talanê jêhilîne yanî bi wateya ku nehêle neyar û dijmin wê talan bikin. Belav bikel ser serbazan, xişir mal hebûn, jin û qîzan. Ji xwe li vir jî çi mere dide diyarkirin ji alîkî di ew yekpariya di navbera wan de, yekgirtina di navbera wan ku bi mal û xişir û yanî bi hemû malên xwe li hev par dikin, her wiha jî dibêje çi? Jin û qîzan yanî ew jinê Kurd jî bi wan şervanan re şer dikin li kêleka hev. Dayîka xanê çengzêrîne, heya wan ji hişê heya wê ji hişê xwe nîne. Dibêje çi? Dibêje yanî dîsa çawa ji me re dide diyarkirin ew rewşa ku jin dayîk li gel şervanan, li gel zarokên xwe, li gel birayên xwe diçin şer û bi wan re şer dikin dibê heya wê ji hişê xwe nîne. Yanî ne di kesayeta xwe de dihizire ne di kesayeta xwe yanî çi de dibêje çawa dide diyarkirin ku ew haya wê jê nîne tenê bi armanca şer û bi serkeftinê çûye şer. Stûyê bûka xwe hiltîne, serbanê kelê dibe tîne. Ji xwe jî dawiya wê yanî weke sûret yan jî wêneyekî wêjeyî dide diyarkirin ku dibê çi? Serbanê kelehê dibe tîne yanî wek dawiya wê serkeftinê çawa ew bi ser dikevin ew kelehê bi dest dixin. Niha jî em werin ser wateyê peyva hin peyv me re derbas bû em ê wateyê wan binivîsin. Destpêkê kel me got keleh he yanî ji xwe beriya niha ji me peyva keleh biriye ew jî wek avahiyekê tê avakirin ji bo parastina ji şer û dijminan. Cavê de kel ew jî bi xwe bi wateya kelehê tê. Kel wateya kelehê tê. Xişir me got çi? Ew me re derbas bû jê dema dibêje belav dikel ser şervanan, xişir mal hebûn, jin û qîzan. Çawa yanî xişir ew amûr jin li xwe dikin ji bo bedewiyê, ji bo xwepê xweşik dikin. Yanî wek em bêjin guhar, bazin ev amûrê vî awayî. Yanî dikarin vê jê re binivîsin. Ew amûrên ku jin ji bo bedewiyê li xwe dikin. Serbaz ew jî tê wateya kesê ku li ser leşkera disekine, kesê ku li ser leşkera disekine wek mînakin bêjin wek komîtanê leşkeran ew kesê ku fermandariya wan dike vî awayî. Serbaz tê bi wateya serleşker. Dêm ew jî tê wateya rûd, dema dibêje dêm bi dêm, dêm dane dêm yanî rûhê xwe dane hev. Rim ew jî ji xwe me got amûrek şer e, rim ew jî amûrek şer e wek şûr, weke tîr, kevan hemû evana amûrê çi ne? Amûrê şer in. Rim ew jî yek ji bo amûrek ji bo şer tê çêkirin. Amûreke ji bo şer tê bikaranîn. Nize ew jî çawayî nize bi wateya metalê ye. Bi wateya metalê ew heybera ku amûrê şer jê tê çêkirin. Heybera ku amûrê şer jê tê çêkirin hemû bêjin metal yan jî nize. Niha jî werin ser pirsên waneyê hin pirs me re derbas bû em ê wan bixwînin bersiva wan binivîsin. Sedema banga xano çi bû? Sedema banga xano çi bû? Dema xano li şervanên xwe yan jî leşkerê xwe bang kir ew sedema wê ji bo çi bû? Weke li gor me di helbestê de dît sedema wê ku yanî ji bo ku rabin herin şer bikin, ji bo ku bi dijminan re şer bikin. Ji bo
bi dijminan ji bo dijminan re şer bikin. Em werin ser pirsa duyem dibêje mêrxasên xano çi kirin? Mêrxasên xano çi kirin? Me dît çawa yanî çi ji me re diyar kirin ku bi mêranî û bi wêrekî şer kirin û xwîna xwe jî rijandin. Yani em dikarin bêjin çi? Parastina keleha xwe kirin. Ya jî dikarin bêjin ji bo parastina ji bo parastina kelehê şer kirin. Daha jî werin ser xala cûr û awa îro ceme bi navê destanê ye me got destpêka waneyê me got ev helbest çawayê bêhtirî xwe ji rewşa helbestê derketiye çi yê destan e. Niha destan çi? Destan gor wek ji me re hatî pênasekirin dibêje ew cûre nivîsa dirêj û hûnan dî ku bûyer û tiştên ku bi ser gel û neteweyan de hatiye vedibêje. Ew cûre nivîsa dirêj û hûnan dî. Bala xwe destpêkê dibêje çi? Dibêje dirêj û hûnan dî. Çawa hûnan dî wek ev helbest yanî bi awayê helbestî tê nivîsandin, bi awayê helbestî tê nivîsandin ev wateya hûnan dî ye. Dibêje dirêj û hûnan dî. Destan bi xwe ew jî weke yanî wek çîrokekê çawa bûyerek ku deriya niha me çîrok bir me got bûyerin tên vegotin lê taybetmendiyê ê çîrokê hene û taybetmendiyê destanê hene. Taybetmendiyê destanê çi ne ku destan dirêj e. Destan ne wek çîrokê ye, dirêj e û hûnan dî ye. Dirêj e û hûnan dî ye. Çawa yê em bêjin bûyerek bi ser gelek yan jî neteweyekê de hatiye, bûyerek bi ser gelek yan jî neteweyekê de hatiye, wê bûyerê ji me re rave dike. Wê bûyerê ji me re rave dike bi awayekî me got çawa dirêj û hûnan dî. Niha îcar ceme çi heyî taybetmendiyê wê destpêkê dîsam dubare dikin dirêj û hûnan dî ye. Ji xwe nehewdî şîrovekirinê me got a dwal bêje dîrok û cihên wan diyar in ew kesên vê destanê de ew kesên vê destanê de dîroka wan diyar e kîjan demê de yê cihê wan kwî de yê ew jî diyar dikin. Ji me re ha me digot di çîrokê de me digot cih û dem nediyar e. Cih û dem nediyar lê destanê de dîrok jî diyar dikin û cihê wan jî diyar dikin. A sêyem taybetmendiya sêyem dibêje lehengê wan diyar in û xwedî taybetmendiyên awar tene. Lehengê wan jî tên diyarkirin, tên binavkirin xuyaî ye bê ev kes kî ye û çawa jî taybetmendiyê wan yê awarte hene ne wek kesên normal in. Ne wek kesên normal in. Ji xwe ev helbesta ku ji me re hatiye nivîsandin jî ew jî beşek ji destaneyekê ye. Ew jî beşek ji destanekê ye. Vê awayî xwendekarên hêjan digihêjin dawiya waneya xwe. Spas ji bo temaşekirinê bimînin kêf û xweşî be.